Rêvebera Saziya Zimanê Kurdî ya li Kobanê Ronî Daelê teqez kir ku ji bo misogerkirina mafê gelê Kurd di destûra nû ya Sûriyê de girîng e ku nasname û zimanê wan yê dayikê were naskirin. Ronî Daelî got, Em helwesta rêveberiya nû ya ku Kurdan ji destûrê derdixe, ziman destkeftî û hêzên me nas nake şermezar dikin. Divê zimanê me jî weke zimanê erebî bê naskirin û ne tenê em divê mafê hemû pêkhateyên li Sûriyê, Kurd, Ereb, Suryan û Asûr bêne dayîn. Em aştî, demokrasî û avakirina Sûriyeke azad û demokratîk ku her kesî hembêz dike, daxwaz dikin. Dikare zimanê yekî carekê bi tune bike yanî bi zimanê xwe mirov dikare xwe îfade bike, dikare xwe hebûna xwe bide îfadekirin, bide naskirin yanî bi vî rengî em nikarin zimanekî ji holê rakin ew jî em bi xwe xwedî yanî ewqas ked û ew hatine dayîn. Em bi saya keda şehîdan, bi saya cangoriyên ê pêşiyên me ku hatine dayîn, em li vê rojê mayîne. Kurdan ewqas sal yanî ewqas sedsal e, nêzî sedsalî ye Kurd tim her tim dixwastin ku Kurdan ji holê rakin, Kurdan carekê ji dîrokê mehf bikin. Lê Kurdan her tim jî ber xwe dane, her tim serî yanî netewandin li hember dijmin. Em dixwazin zimanê me, zimanê Kurdî, zimanê zikmakî ew jî di destûra Sûriyeyê ya bingehîn de zimanekî fermî di. Fermî bê naskirin. De kêlek wê çawa zimanê din fermî têne naskirin, kêlek wê jî em jî dixwazin zimanê me jî wek zimanê her neteweyên din jî di nav cihê destûrê de were girtin. Em yê din jî dixwazin yanî ne tenê ziman zimanekî mirov me got hebûna xwe dide îsbatkirin. Mirov nikare vî zimanî tune bike. Ji bo ku em jî hebûna xwe em bidine misogerkirin ji bo em Gelek hevdu bin, divê ev ziman neyê tunekirin. Em dixwazin li vê carê em xwedî li vê ewî derkevin, xwedî li hebûna xwe derkevin, xwedî nasnameyê xwe derkevin. Yanî em kê xwe îsbat bikin ev vê carê dem dema me ye. Yanî em naxwazin ku careke din dubare were kirin, înkarkirin, qirkirin li ser me were dubare kirin. Banga me yanî ji bo her kesî, ji bo pêşengên me yê li vê demê her kesî me yê kurd, her kesî me yê hanê ku xwedî li vî zimanî derdikevin çi jin bê çi Mamosteyê jin bê çi dayîk bê çi hevalên ku xurt li her derê bê xwedî vî zimanî derkevin bi riya ziman zimanê xwe perwerde bikin.